Înşallah Rahman em dixîne wîladeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bo reza Xuday Teala ku bîte fayde bo me hemî îmandaran. Ey cemaata Musulman wîladeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem danzê şeva danzê Rebî'ul Ewelê bereberê sibyanê ku wîladeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hate wê dinyayê bi îzna Xuday Celle Ala. Ve gehatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düzena dinyayê hemî deyîş bî ve dinyayek bîye dinyayê dî. Yanî dinyayeke tarî bîye dinyayeke rinawî. Ve ew melaîketê asmanê erda îzna Xuday hemî keyfxweş dilxweş bîn kulî mexlûqatekê asmanê erda hemî dilxweş keyfxweş bîn heta ew mexlûqatê dêmewî behra hemî dilxweş keyfxweş bîn bi hatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Selamêt Xuday, melaîketêt Xuday heme pêxembera me hemî îmandara ser Resulullah sema ummeta Resulullah bin dinya û qiyameta. Gehatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku Xuday Celle Ala rêkir rehmet bereket bo mexlûqatê na mexlûqatê bo na însan ecîne ve bûne her mexlûqatekê ku hatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatina rehmete bereketa teref Xuday Celle Ala. Ve gehatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku Xuday Celle Ala derkê mexfîreta xwe, derkê rehma xwe, derkê kerameta xwe ser Resulullah me ummeta Resulullah kiriye dinya û qiyameta. Ve gehatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku çend zehmetiyê tê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemî ser ummeta xwe rakirin bi îzna Xuday. Ve pêncen ji Xuday Celle Ala ser Resulullah ummeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem farz kirin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itiraz kir barsiyekî bû ummeta xwe heta kiriye pênc nûj. Ve ge hindê ku pêş zamanê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam heke tu mizgeftê neba yanî ew cêd bû îbadeta çêkir tu li wêrê de neba durust nebî tu nûjî bikey. Ge hatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her cihekê tu nûjê xwe bike her cihek bû te mizgeft e. Ve ge hatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku ew neba tu neşê nûjî bikey. Ve ge hatina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ew nebît axê teymîmê bike dest û xirer de ve axê cenabeta xwe rake nûjê xwe bike durust e. Ve exlaqê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Qur'an bî. Ve axotina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nerm û helîm bî. Ve rengê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem heme guhê giriştiya bî, xweş bî, keyfxweş bî, dilxweş bî. İnşallah Xuda Celle Ala me ummeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hesab biket. İnşallah Xuda me ve şifata Peygamberê pêxît. İnşallah em dê hemî salê wîladeta Resulullah, wîladeta Peygamberê xwe sax kenê heta qiyametê. Gurê hedîsekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her însanekê ku salawatekê ser Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lê det, bo reza Xuda, Xuda melaîketê Xudayê 10 salawata dê serê de. 10 çakiya dê binivîsin, 10 xêra dê binivîsin ve 10 guneha dê lê mehû Eş kerameteke teref Xuday ku Xuday se me ummeta Resulullah, ser Resulullah me ummeta Resulullah darête. İnşallah em hemî salê, em hemî Musulman, em hemî ummeta Resulullah dê hemî salê wîladeta Resulullah, wîladeta Pêxemberê xwe sax kene bi reza Xuday Teala. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.